Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 27. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu fadl ziyaretî. Ev beşa he derheqê fazîlet û xêra ziyaretê de ye. Mû biçin ziyareta hevûde, mû biçin serdana hevûde, misilman biçin serdana hev. Hedîsa 350. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got. Zara raculun exen lehu fî qeryetin. Zelamek çû ziyareta dostikê xwe li gund de. Yanî ji gundkê çû gundkê, ew dostê wî li gundik de bî, çû serdana wî ziyareta wî. Fearsadallahu lehu meleken ala medrecetihi. Xwedê milyakete rê kir, ser rêya wî sekinand. Mo hîviya wî heta bê wê de re derbas bibe. Feqale eyne turîdû, bêje wextê xwe rasta wî milyaketê, gotê kî va biçî? Malûm e milyaket ser sûretê însanî hate, ne ku ser sûretê xwe ya eslî, ser sûretê êxit Rebbil Alemîn ew milyaket êxist şeklê însanekê de, zelamekê de, rêkir ser rêya wî, bêje wextê xwe rastê jê pirsî tê kî va diçî? Qale exen lî fî hazihil qerye, Dostikê min vî gunde ye, ez ê biçim serdana wî. Feqale hel lehu aleyke min ni'metin terubbuha, Qey qencîkek ya wî li ser te heye, te wê qenciyê îade bikî, tu wê qenciyê yanî bersiva wê qenciyê bidî, deynîkê wî bersiv yanî qencîkek ya wî minet ya wî stûyê te de heye. Qale la înnî uhibbuhu fillah, Nexêr, Ti bî mineta wî ser min nîne. Ez sirf ez ji bo Xwedê hez wî dikim. Ehlê Xwedê ye û ez ji bo Xwedê hez jî dikim ê biçim serdana wî. Qale, Fe înnî rasûlû Llâhi îleyke enne Llâhe ehebbeke kema ehbebtehu. Vêca milaketê got, Ez qazdê Xwedê me, rêkirme bal te va û gotiye Rebbil Alemîn, Xwedê jî hez te kiriye, çawa te hez wî kirî, çawa te hez te hez birayê xwe yê misilman kirî, te çî serdana wî, welê Rebbil Alemîn jî hez te kiriye. Babu raculi yuhibbu qewmen we lema yelheqe bihim. Ev bêşa he derheqê wê de ye. Zelamek yanî zelamek heş qewmkê dike, heş yanî hin însan bike lê belê negihaye emelê wa, negihayî dereca emelê wa. Ew gelê gelê ji wî qenctir jî, ji wî pêtir emelê qenc dikin jî lê belê ew zelam heş wa dike. Sirf ji bo emelê wa kiryarê wa yê qenc hez ji wa dike, vêca ku dirûma wî yê çawa be, weziyetê wî yê çawa be li axiretê. Li belê emelê xwe de negihaye wa. Ew ji wî gelek gelek pêştir in. An Ebî Zerrin radiyallahu anhu qal, Qultu ya Resûlallah, Er-raculu yuhibbul qewme we la yestati'u en yelheqe bi'amelihim. Ji Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Min got, ya Resûlê Xwedê, zelamek heş hin însan dike. Lê belê ne gihoye emelê û nagihê emelê we yê qenc. Nikor wey we emelê qenc, kiryarên qenc, tevgerên qenc bike, bi cih ço bi dûr weziyeta wî. Qale ente ya Eba Zer me'a men ehbebte. Ey Ebû Zer, te hez ji kê bikî, roja qiyametê tu nik wa bî. Tê roja qiyametê li nik yê hez jî dikî li nik wa bî. Qult, fequltu, Înnî uhibbullaha ve rasûlehu. Min got nexwe, min got ez hez ji Xwedê û pêxemberê wî dikim. Ha, mana vê ev e hecê hez ji pêxemberê Xwedê bike yê axretê li nik wî be. Hecê hez ji Rebbil Alemîn bike li axretê yê li cineta wî de be. Qale, Ente men ehbebte ya Eba Zer. Dîsa eynî tekrar dike. Belê. An Enes radiyallahu anhu, hedîsa 352 ji Enes hatiye Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin dibêje, Enne raculen se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Zelomkê pirs ji pêxemberê Xwedê kir, got. Ya Nebiyallah, mete saetu, ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, qiyamet kengê ye? Feqale we ma a'dadte leha, Pêxemberê Xwedê got, te te çi ji qiyametê re hazir kiye, te çi ji axireta xwe re hazir kiye? Yanî em ji vê fêhm dikî, vê fêhm dikî ji vê hedîsa he, yanî tişta ne îşê ma be, tişta îşê Xwedê be bila mo pî nekeve. Çimku yanî mûn kengê qiyamet rabe bila rabe. La ya muhîm ew e ka mo çi ji wê wê de re hazir kiye, ka mo çi haziriya wê de kiriye, ya muhîm ya dikeve terafê ma ev e. Kengê hat ser sera, ser sera, ser çava. Vêca wextê got kengê qiyamet ra bigo ma te çi cê ra hazir kiye? Qale ma a'dadtu min kebîrin îlla ennî uhibbullaha we rasûlehu. Xwedê min gelek tişta zêde jê ra min haziriya zêde nekiye ya rast tiştê mezin zêde min hazir nekiye ev ev haziriya min heye ez hez ji Xwedê û pêxemberê wî dikim. Muhebeta min ya zêde derheqê Xwedê û pêxemberê wî de heye. Feqale el mer'u me'a men ehebbe. Pêxemberê Xwedê got, Her kes yanî mirov li nik yê hez jî bikiye. Yanî tu kê hez ji kê bike vê dinyayê de roja qiyametê ew ê li nik wî be. Qale Enesun, Fema ra'eytul muslimîne ferîhu ba'del îslamî eşedde mîmma ferîhu yewmeîzin. Vêca Enes dibêje, Wê rojê min welî dît misilman ti tiştê yanî roja misilman bî heta nuhu bi misilmaniyê malime gelek kêfxweş bîn yanî piştî misilman misilman bî heta wê rojê ti tişta wey vê hedîsê kêfxweş bî min nedît. Gelek kêfxweş vê vê mizgîniya pêxemberê Xwedê re hat. Yanî her kes nik yê hezjîkerê xwe ye. Ku hez ji kê bike her kes nik wî ye. Yanî piştî keyfxweşiya misilmaniyê ku min piştî yanî misilman bîn min ti keyfxweşî wey vê nedît ku misilman pê keyfxweş bîn. Gelek pê keyfxweş bîn. Babu fedli kebîr. Ev bêşa he derheqê fazîleta însanê mezin de ye, însanê extiyar, însanê alim, yanî mezin çi bi emrê xwe ve û çi bi ilmê xwe ve, fazîleta xwe ve. Hedîsa 353. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji razî bê dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men lem yerhem saxîrana ve ye'rîf heqqe kebîrana feleyse mînna. Kesê şefqet û merhemetê li zarokên me neke, li biçûkên me neke û kesê qedr û qîmetê mezinên me negire, nas neke, ew neşme ye. Kesê dilovaniyê, merhemetê, rehmet û şefeqetê derheqê zarokên me de, biçûkên me de neke û hurmet û siyanet û siyaneta mezinên me jî negire, feleyse mînna, ew ne ji me ye, ji me nayê hesabê. Yanî exlaqê îslamî, exlaqê misilmanî ev e. Mo hez zaroka bike, şefqeta wan derheqê zaroka de mo de hebe, rehma Xwedê li dilê mo de hebe, derheqê biçûkan de û derheqê mezina de, yanî emrê xwe de ji ma meztir, ilmê xwe de ji ma meztir, ji fezl û fazîleta xwe de ji ma meztir, mo hurmeta wan bigire, heq û hiqûqê wan rîayet bike. Hedîsa 354 ê, An Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, Yebluğu bihi n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme. Vêca yanî ev îsnadî Pêxemberê Xwedê dikira gota Pêxemberê Xwedê hû gotiye. Qale, Men lem yerhem saxîrena we ye'rif heqqe kebîrîna feleyse mînna. Dîsa wê hedîsa ji beriya vê, hedîsa ji beriya vê, kesê şefqet û merhemetê bi zarokê me nebe, biçûkê me nebe û heq û hiqûqê mezinên me jî rîayet neke, feleyse mînna, ew ne ji me ye. Belê, hedîsa 355 ê. An Amr ibn Şuayb an ebîhî an ceddihî, ji Amrê kurê Şuayb, ewî jî ji bavê xwe, ewî jî ji bapîrê wî seh kiriye. Qale, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Leyse minna men lem ye'rif ye'rif heqqe kebîrîna we terhem saxîrana. Kesê heqê mezinên me rîayet neke. Heq û heq û hiqûqê mezinên me yên yên emrê wan mezin, ilmê wan zêde û fazîlet û kerema wan zêde li nav civakê de, kesê heqê wan nas neke, rîayeta heqê wan neke û rehmê biçûkên me nebe, ne ji me ne, ji me nayê hesabê, exlaqê wî ne exlaqê me ye. Ne ku haşa ne misilman e, misilman e, lê belê ne exlaqê wî ne exlaqê îslamê ye. Yanî qelbê wî belkî misilman be lê belê exlaq û kiryar û tevgerên wî cuda ye ji tevgerê misilmaniyê. Hedîsa 356 ê. An Ebî Umamete radiyallahu anhu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Umame hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûlî got, Men lem yerhem saxîrena ve yucille kebîrena feleyse mînna. Kesê rehmêl biçûkên şefqet û rehmê biçûkên me nebe û hurmet û siyaneta mezinên me jî negire, feleyse mînna ew ne ji me ye. Babu îclalil kebîr, dîsa derheqê hurmet hurmet û siyanetgirtina mezina de ye, siyaneta însanê extiyar, însanê mezin mû siyaneta wa bigire, hedîsa 357 ê. Qale Ebû Kinane, Anil Eş'erî, Ebû Kinane gotiye, bêje ji Eş'erî navê zatke rêwayet kiriye, qale, Eş'erî dibêje, Înne min îclalillah îkramu zi'ş-şeybetil muslîm, Hurmet û siyaneta misilmanek rêhspî, yanî welê extiyar pirçoyî spî bîyî, Hurmet û siyaneta yek hûlî ji siyaneta Rebbil Alemîn tê hesabê. Yanî mû siyaneta hûlî bigire heş wekî mû siyanet û hurmet û hurmeta Rebbil Alemîn girtî. Yanî mû tezîma Rebbil Alemîn kirî ew quh muhîm e. Ve hamilul Qur'anî xeyrî zîl xalî xeyril xalî fîhî welel cafî anhu. Ve hamilul Qur'anî xeyril xalî fîhî welel cafî anhu. Ha, dîsa siyaneta kê bigire? Yek, însanê extiyarê rêhspî, yanî ser û ser û rihê wî spî bîyîn, navser bî, hurmeta wî. Yek, hurmeta ew ê ku Quran, Quranxwîn, Quranê dizane lê belê derheqê Quranê de zêde naçe. Yanî îfrat û tefrîtê nake û wê îhmal jî nake. Quran ji xwe re girtiye lê belê wê terk nake. Wê ji ber kiriye, ji ber kirina xwe daîma tikrar dike. Yanî wê îhmal nake. Yanî demekî em bifêhm dikî mû Quranê ji xwe re bigire û rewa bike, manayê bizanbe ev ne bes e. Divê mû derheqê wê de zêde jî neçe. Ew tewîl û şîrovên Hiravî re, hirawî re mû neke. Hin mese tenê rê alim, dil xwe de alim in, melan in, îlahiyatçî ne ser televîzyona tiştê welê dibêjin yanî ne munasibê îslamê, ne munasibê ruhê Quranê û pêxe rêzka rîska pêxemberê Xwedê. Ew welew kî Quranê bizanbin jî feyda we feyda wê nade wa. Yanî derheqê Quranê de ne xulû wê neke, zêdebînê zêde neçe. Û îfrat û tefrîtê neke, welel cafî anhu yanî wê îhmal jî neke. Hurmet hurmeta vo jî weke hurmeta Xwedê ye. We îkramu zî sultanil muqsit hurmet û siyaneta hukimdarê adil, sultanê adil, reîsê adil mû siyanet girtina wa jî Dîsa dibis we heçku siyanet girtina Rebbil Alemîn, Xwedê, we heçku siyaneta wî hatî girtin welî wê qebîl dike. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Leyse minna men lem yerhem saxîrena ve yuweqqir kebîrena, Ne ji me ye ew kesê ku şefqet û merhemetê li biçûkên me neke û siyaneta mezinên me negire. Yanî xwişk û birayên delal, mesela ev mana he gelê cara hat, çend cara hat, çira tê? Çimku yanî ev meselê hewqa hesas e, hewqa muhîm e, kelîmeyî bê guherîn Welew ku digel ku mana we yek jî be dîsa ew hedîs tê tekrarkirin. Hanî yuweqir, yucille ne ne we bî. Mesela ye'rîf welî ev mesela kelîme eynî mana we yek e nîzîk hev e lê belê li rîwayetê cuda de cuda hatine vêca ew rîwayet Buxarî ewqa hesas e wê rîwayetê tekrar dike. Babu. Yebde'ul kebîru bil kelamî we sual. Ev bêşa her derheqê wê de ye ku lazim e însanê mezin dest ştexaliyê bike û dest pirsê bike. Yanî heta mezin hene biçûk nik wan neştexilin. Biçûk neştexilin. Rê bidine mezina, mezin biştexilin, pirs bê kirin ew mezin ji ber ji ber ber we pirsê bike. Derheqê vê meselê de ye. An Rafi ibn Khadij ve Sehl ibn Ebi Hathmete ennehuma haddetha. Yanî ji Rafi'ê kurê Khadij û ji Sehlê kurê Ebî Hathme hatiye neqilkirin wa gotiye, Enne Abdallah ibn Umer, Abdallah ibn Sehl ve Muhaysate ibn Mes'ud eteya Xeybera. Abdullahê kurê Sehl û Muhaysê kurê Mes'ud hatin Xeyberê. Xeyber gundê Qesaba Yahûdiya bî ya Cuhya bî nîzîk Medînê, feteferreqa fi'n-nexlî yanî nav bi dehkên xurma de bilav bî yanî nav dehkên xurma de çûn. Fequtile Abdullah ibnu Sehlin yek ji wan her dixwe ku Abdullahê kurê Sehl bî hat kuştin. Wê dê hat kuştin. Fecaa Abdurrahman ibnu Sehlin Abdurrahmanê kurê Sehl Yanî birê Abdullah her weye, birê Abdullah hat û ew Abdullah Abdurrahmanê kurê Sehl û Huweysa û Muhayseyê kurên Mesûd. Yanî Huweysa û yanî Huweysa û Muhayseyê kurê Mesûd hatin cem Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam. Fetekellemû fî emrî sahibîhim. Hatin cem Pêxemberê Xwedê çi bikin deqeno vê meselê de biştexilin. Yanî zelamekê me nav herê herêma Cuhyo de hat kuştin. Ka kê kuşt? Belê qatil meçhûl, qatil nizanin kê ye qatil. Febeda Abdurrahman ve kane esxer el qewmî. Vêca Abdurrahman dest ji tealiyê kir, hal ew e ji wa hemiya biçûktir bî. Emrê wî ji wa hemiya biçûktir bî, dest ji tealiyê kir, feqale lehu nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem kebbiril kubera. Vêca Pêxemberê Xwedê îqaza wî kir got, Rê bide mezino, ji tealiyê bide mezino, bila mezin biştexile tu biçûk î. Qale Yehya, Ley liyeliyel kelamel ekberu. Yanî Yehya Hûlî got, mana wê çi ye? Kebbiril kubera, bila mezin biştexilin. Ti ji we biçûktir î, ji emrê we ji te meztir bila ew bêjine. Fetekellemû fî emrî sahibîhim, derheqê hovalên xwe de, yanî ew zelamê hatî kuştin de, derheqê wî de ştexilîn. Feqale nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Etestehîqûne fe etestehîqûne qetîlekum ew qale sahîbekum bi eymanin bi eymanî xemsîne minkum. Vêca qeseme heye. Qeseme çi ye? Gelo derheqê vî miriyê vê evê hatî kuştin de 50 zelam ji hewe kore sond bixwe. 50 zelam ji hewe kore sond bixwe. Yanî bi sond bixwin 50 zelam bijin filan Yahûdiya kuştiye on me nekuştiye yanî ne ji terafê milê me ve hatiye kuştin hûn korî sond bixwîn. Qalû ya Resûlullah emrûn lem nerahu ya Resûlê Xwedê bi Xwedê ev tiştî ku weriye me nedîtiye em ne me nebijî filan kes em niko bijî filan kesê kuştiye em bijin sond bixwî 50 nefs. Qale fetubri'ukum yehûdu yehûdun bi eymanî xemsîne minhum bi eymanî xemsîne minhum Vêca nexwe eger 50 yehûdî jî bikîn hev sond bixwin yanî hingê hûn jê ji heqê xwe mehrûm bibî yanî yehûdî bilo nexwe sonda we qeblî bikin an hûn ewil sond bixwin hûn ewil sond bixwin heqê hewe ye. Û eger hûn son nexwî, nexwe hûn te hûn tawjî belkî hûn bijî Yahûdiya wekê ye, Cuhiya wekê ye, nexwe bila ew son bixwine. Feqalû ya Resûlallah qewmun kuffar. Ya Resûlê Xwedê, Xwedê ew jî kafir in, ne misilman in, em ewlehiya me li sonda wan nayê. Fewedahum Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê xwîna wan ji teraf min qîbelihî ji terafê xwe da, yanî Pêxemberê Xwedê bi xwe xwîna wî zelamê da wan. Malê me wa sond nexwar. Ne ne van yê dijî sond bixwin, nexwe ve qatil belî nebî, hema xwîna wa da wa ji terafê xwe ji terafê xwe da bi wî bi xwe. Pêxemberê Xwedê xwîna bedela xwîna wa da wa. Qale Sehlun feedrektu naqeten min tilkel îbilî fedexeltu mîrbeden lehum fereket ferekedetnî biricliha. Sehl bîje deveyke wa. Guho me. Deveyek malê me ew jî eqreb e. Deveyek jî ew pêxemberê Xwedê ku çend deve ji ber xwîn û îvo danê. Deveyek ko me û fedexeltu mîr beden me ew bir bilûnya bin bin aliya nên cihê devo ew dero devet ya setkin ne Merbeden lehu ferakedatnî biricleyha pehînê danî me yanî alî bîra wî tê hanî ew deve ji terefê pêxemberê Xwedê ve hatîn dayîn. Belê. Hedîsa 360ê. Babu îza lem yetekellem el-kebîru hel lil-asxerî en yetekelleme. Derheqê vê meseleyê de ku wextê ku mezin neştexilin, gelo heqê yê biçûk e biştexile yan na, yanî gerek yê biçûk biştexile yan na, bipeyive yan na, yanî mezin naştexilin, nexwe bilo yê biçûk cewabkê bide an sualkê bike yan na. An Îbn Umer radiyallahu anhuma qal, Îbn Umer, Abdullahê kurê Umer, Xwedê jê razî be hate neqilkirin dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Exbîrûnî bi şeceretin meselûha meselûl muslimî tu'tî ukulaha kulle hînin bi îznî rabbîha. Ji ku min re, ji min re darekê bîjin bimîne misilmanî. Bimîne, bimîne, bimîne yanî mînako mêrik zelamek misilman be. Darê ku erî bêjin weke Yanî bişibihî mirovek misilman û vêje ew dar her timî fîkê xwe dide bi izna bi izna Rabbê xwe, bi izna Rabbê xwe her her daîm havîn û zivistan fîkî dide ku vê darê bijî ka ew çi dar e. Yanî lazim e misilman jî wê wê darê bêne. Her wextê feyda wî bide. Mesela bi sêhka xwe, bi fîkê xwe, bi darê xwe yanî her tiştê perçmê xwe hemî tişta feyde bide insana weke weke darê. La tuhibbu la tehuttu wereqeha û perçmê xwe jî ti ca nawerîne. Perçmê wê jî her hişînin û her wextê fîkê xwe dide. Ka ev çi dar e? Û bişibihî zilamê misilman, mêrê misilman. Feweqe'e fî nefsî ennexletu. Abdullah dibêje, Abdullah kurê Umer, ket dilê me, hat aqilê min ku min got Xwedê ev dara xurme ye. Fekerîhtu en etekelleme. We themme Ebû Bekrin we Umeru radiyallahu anhuma. Ebû Bekir û Umer, bavê me Ebû, bavê me Umer û Ebû Bekir weke însanê holî navser û alim wê meclisê de, meclisa Pêxemberê Xwedê de min, yanî Keyfa min nehte e biştexilim. Fekerê yanî min xweş nehat e biştexilim. E bêjim aha dara xurme ya. Ya Resûlê Xwedê ev yanî keyfa min ji vê qasê re nehat. Min edeb kir. Felema lem yetekellema wextê ku neştexilî kesê cewab neda qale Nebiyyu sallallahu aleyh ve selleme Pêxemberê Xwedê hûlî got hiye nexletu ew dara xurme ya. Felemma xerectu me'a ebî, wextê ku bêje ez ez û bavê xwe derketî, em ji meclisê derketî, piştî em bilav bî, qultu ya ebetî weqe'a fî nefsî en-nexletu, wellahî ya bo ey bavê me, ya bo wellahî hat aqilê min dara xurmê, qale ma mene'eke en teqûleha, nexwe çira te negot, te çira cewab û bersiva pêxemberê Xwedê ne te gotibiya, lew kunte qulteha kane ehebbe îleyye min keza we keza, wellahî te gotibiya Ji min re ji ber hevqo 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 tişt bî. Yanî ji min re yanî te gotibiya ji min re ji hevqo tişt çêtiye. Ew ku keyfa min ê pê hatibiya. Qale ma mena'ani illa lem arake wela Eba Bekrin tekellemtuma. Xwedê sirf vê he men'a min kir ez biştexilim. Min nêrî tu Ebû Bekir neştexilî hema ez jî sekinî. Min jî dengê xwe dernêxist. Nexwe min zanî hat aqilê min ev jî xurme. Lê belê wextê ku Hûn neştexilî, veco êdî min jî ez jî neştexilî, nepeyivî. Min cewab neda. Babu teswîdil ekabîr. Yanî derheqê çi de? Derheqê mû mezina ji xwe re bikir reîs. Yanî heçi emrê wî meztir be, mû wî ji xwe re bikir reîs, bikir serok. Yanî heta yê mezin, mesela birayê çar pênc bira bin, yê mezin bila serokê wan be, ne yê biçûk. Yê mezin heyî bila yê biçûk yanî bila yê biçûk ben bin emrê yê mezin de be. Teswîdul Ekabîr. Hedîsa 361 An Qeys ibn Asim enne ebahu ewsa inde mewtihi benîhi. Ji Qeysê kurê Asim hatiye neqilkirin, bavê wa li ber mirinê wesyetê xwe kirin. Yanî tewsiye. Zarokê xwe dikirin, feqale tewsiye li wa kir, feqale îttequllahe we sewwîdû ekberakum. Ji Xwedê bitirsîn, teqwatiya Xwedê bikin, kî ji mezinê hewe kî ji ke, wî bike ji xwe re serok. Kî ji hewe meztir be, mezinê hewe kî be, birayê hewe mezin kî be, wî ji xwe re bikin serok. Fe innel qewme îzâ sewwedû ekberahum xelefû ebahum. Wextê ku civatekê, wextê ku yanî hin însan mezinên mezinê xwe yê ji xwe meztir ji xwe re kirin serok, hingê ew bîn xelefên baş, bîn warsê baş ji bavê xwe re. Yanî warsîtî baş kirin ji bavê xwe re. Yanî ew dewseke min ji birayê min e mezin e, dewsa bavê me ye. Yanî ev Adet û urf û adeta me de jî ji te aliyê hûlê hene. Bo birayê me yê mezin e, dewsa bavê me ne, em şiya wî dernakevê, ew çi bijî wey wî ye. Ve îza sewwedu esxerehum, wextê ku vêca biçûkê xwe ji xwe re kirin reîs, vêca bavê we dibêje wextê biçûkê xwe ji xwe re kirin reîs, ezra bihim zalike fî ekfaihim. Ezra bihim zalike fî ekfaihim, yanî yê nav yên wekî xwe de ev wa biçûk tê biçûk tê têxe. Ha, mezinê wa heyî ew zarok ew ê biçûkê xwe ji xwe re kirin reîs. Yanî nav yên wekî xwe de ev e qebîlên di de, malbatên di de ev wa kêm tê kêm têxe. Wa aleykum bil malî westinaihi. Bila malê hewe hebe. Bila hûn dewlemend bî û mal ji xwe re îstihsal bikin, mal bicevînin, bişuxulin, qezenc bikin, bila malê hewe hebe. Yanî nebêjin hema malê dinya çi tişt e, bila me mal nebe filan we nekine, feinnehu menbehetun lilkerîm, ev însanê xwedan kerem, însanê merd û comerd û esîl re ev şan û şeref e. Yanî malê dinyayê baş e. Yanî ji ber ya niha me xwendî, Ni'mel malu salihu biyedi raculi salih. Çiqa tiştê qenc e malê helal li destê mêrê salih de, destê mêrê qenc de. Yanî malê dinê û vêca hûn ji xwe re îstihsal bikî û qezenc bikî bi ticaret û ziraetê çi ku çi hûn dest xwe bêxî ev tiştîk baş e, vê dev ji vê bernedine. Çimku ev ji însanê kerîm re, însanê comert re, însanê esîl re Ev şeref e, şan e. Ve yustagna bihi anil leîm û vêca dîsa mo diparêze ji mineta însanê neqenc. Însanê mo bê mo bikeve ber mineta vêca bi di rûyê ma, vêca ku dima nadima. Ha mo ji vê xilas dibî. Bila malê ma hebe, mo merd û comerd û esîl be, ev ji ma re şan û şeref e, mûnê bide. Hem axret e hem dinya ye. Wextê mo vêca Tişt dijî he feyde dijî ya malê dinyayê heye, mo hewceyî însanê ne ti kes ne ti tişt, mo hewceyî wî nake. We iyyakum we mes'eleten nasî, eman ha eman ha xweş suala însana vedine. Destê xwe li ber însana venekin. Daxwaziyê xwazekiyê nekin, daxwaziyê nekin, fe inneha min axirî kesbir recûl. Ev rêya qezenca Dîvahiyê ye ji bo mirovî yanî ti çarê wî nebin yê ji nêzo bimire yanî yê çi bike destê xwe li ber insana veke ev çara çara dîvahiyê ye yanî êdî ti çare de nebe hingê bila sualê bike ji xwe re bigerî we îza we îza muttu fela tenuhu wextê ku ez wesiyetê zarokê xwe wextê em mirim Ser min ne qêrîn û ne qêrîn û ne yanî qêrqêr û zarzarê nekin, ser min negirîn, qêra nedin, bije bava me çû, bava me hûlî şêr bî, mîr mîr bî, mêr bî, şêr bî, feînnehu lem yuneh ala Rasûlîllahî sallallahu aleyh we selleme, ser pêxemberê Xwedê qêr nehat dayîn. Yanî pêxemberê Xwedê yanî Mesela novo qêr qêr qêrê bikin ser mirya dengê bilind bigirîne an yeqo xwe biqetînin an ser û ser û rûyê dêne ser û rûyê xwe ser pêxemberê Xwedê qêr nehadoyî qet'îyen bila qêr û girîn ser min nebe mû digirî wextê ku Xwedê nekê miriyê mû çê mû dilê mo dişkê mû digirî lê belê mû nedibe qêra û neke neke feryad û fîgan. Belê. Wela teş'uru bi defnî Bekr ibn Waîl. Qebîla Bekr ibn Waîl bila bi qebra min nehesîn. Nezan bi ka qebra min tirba min kîşk e. Fe înnî kuntu uxafiluhum fil cahiliyetî. Çimku dewrê cahiliyetê de min. Welî xeflet ser wo de digirto. Malê me dewrê cahiliyet dewrê zilmê bî. Kê bi kor bo kê mi eziyet dawa dewrê cahiliyet ez misilman nebîm eziyeta mi kaya wa veca bila nezan mi qebra mi li kû de yê. Ber qebra mi hilkin û wucûda mi bi heqareta wucûda mi bikine bila nezan mi ku li kû de ye. Fe înnî kuntu uxafiluhum fil cahiliyetî. Cahiliyetê de mi basqin dida ser wo. Welî mi ser wo de digirta. Mi neheqî li wa kiye, bila ew ku nezame qebra min kû de ye. Babu yu'ta yu'ta themerate as yu'ta themeratu asghara men hadara min el wildan. Ev hedîsa her derheqê wê de ye ku wextê ku fîkî nûko çêbiye, yanî welî barînek ketine mesela xurma an tirê An xiyara bacana wextê ku fîkî nîko çêbî ewelî nîko liv beyînê ew livên ewil derketîn mû ço çêkî mû bi dikê mû bi de ko mesela em jî liv bibe an di liv be ko mû bîne mal ko kî zarok ji hemiya biçûktir be mû bide mû bide wî bide wê ko zaroka ji hemiya biçûktir ew e kî ji be mû bide wê. Xwişk û birê delal bila vede bisekine. Hedîs em hatî ser hedîsa 362 vîdeo me haha biqetî xilas bibe heta dersekîya me ya di bibînin xêr û xweşiyê de.